Rojbaş, hevalên hêja temaşevanên bi rûmet carek edin ser Arwar TV em bihevrene. Îro bi taybetî ez dixwazim derbarê hilbijartinê Parlamena Ewropayê da nekî agahiya bidim. Ê zanîn duho nehê hezîranê bû roja bazarê li hemû welatên Yekîtiya Ewropayê hilbijartin çêbû. Yani 27 welatê ku endamê Yekîtiya Ewropayê ne hilbijartinan çêkirin ji bo ku parlamenteran bişînin Parlamena Ewropayê. Bi tevahî 720 parlamenter di Parlamena Ewropayê da cih digirin. Her welat li gorî hejmara nüfusê xwe parlamenteran dişîne Brükselê. Mînak Fransa 81 parlamenterî dişîne Parlamena Ewropayê. û hemû partiyên Fransa yek siyasî tev li hilbijartinan bûn. Li gorî hêza xwe her partiyê parlamenteran derxist dişînin Brükselê. Lêberê îsal bi taybetî ev cara yekeme ku di encamê hilbijartinê Parlamena Ewropayê de partiyên rastgir, partiyên nijadperest dengê xwe zêde dikin. Pir zêde dikin. Mesela li Fransa partiya rastgir, partiya nijadperest bu partiya yekem 31.5 denga stand. Ji 81 parlamenteran 30 parlamenterî dişîne Parlamena Ewropayê. Ji ber vê yekê jî piştî encamê Parlamena Ewropayê aşkere bûn, Serokê Fransa Emmanuel Macron Parlamena neteweyî fesih kir. Yani nihal Fransa ev çend saate edî parlamento tune. Senato heye serokê dewletê nikare senatoyê fesih bike, lêbelê dikare parlamenê fesih bike. Piştî encamên Parlamena Ewropayê Emmanuel Macron neçarma ku parlamentoyê fesih bike, carek edin hilbijartinên parlamentoyê çêbike, yani parlamentoya neteweyî da ku dengê xwe zêde bike û di parlamentoyê da bibe xwedî hêzeke mezintir ku bikaribe rêvebirgê ji Fransayê ra bike. Ne wisa be eger di hilbijartinên Parlamena neteweyî de partiya nijadperest derkeve pêş, Emmanuel Macron neçar dibe ku hikûmetê bi partiya nijadperest bide çêkirin. Ev jî di dîroka komara Benjamin ya Fransayê da cara dibe cara yekem ku partiya nijadperest hikûmetê çê dike. Bêguman Emmanuel Macron jî viya naxwaze partiyên din jî viya naxwazin. Dervey partiyên nijadperest, partiyên cepkir, partiyên rastgir, partiyên sosyalîst û komünîst van encameke wilo naxwazin. Wê di dawiya meha hezîranê da hilbijartin carek edin Fransa çêbibe, bi du tura çêdibe, di dawiya meha hezîranê da çêdibe û di destpêka meha tîrmehê de tura duyem çêdibe. Li welatên din yê Yekîtiya Ewropayê jî dîsa partiyên nijadperest dengê xwe zêde kirin. Mînak li Almanya partiya nijadperest dengê xwe zêde kir. Lêbelê ne bu partiya yekem di rêza sisiya da ma. Dîsa partiya Sosyal Demokrat ya Olaf Scholz weke partiya yekem derket, Hristiyan Demokrat bûn duyem û partiya nijadperest bû sêyem. Li Belçika dîsa partiya nijadperest dengê xwe zêde kir. Ji ber vê yekê jî Belçika hikûmet îhtimalek ku belav bibe. Ji ber ku li Belçika qasê ku ez dizanim tim Belçika bi hikûmetên koalîsyonê hatiye rêvebirin. Dîsa hikûmetekê koalîsyonê heye, lêbelê piştî encamên Parlamena Ewropayê, encamên hilbijartinên Parlamena Ewropayê li Belçikayê tê gotin ku we hikûmet belav bibe, hikûmeteke nû çêbibe, koalîsyoneke nû çêbibe.
دیسا لی ایتالیا تزانین ایتالیا به پارتیکن نجات پرست پارتیکن راستگر تیره برن حکومت جی پارتیان نجات پرست هاتیه چکرن او پارتی ده هلبجارتن پارلمان اروپای دا جاره کدن دنگی خواه زیده کر دیسا لی هولاندا هر وها پارتیا نجات پرست دنگی خواه زیده کریه لی آوستوریا دنگی وی زیده بیه یعنی مرفت کارم بیجن لی تواییا ولاتین یکیتیا اروپایی پارتیین نجات پرست پارتیین راستکر دنگی خواه زیده کرنه اف جی تیوی واتهی کو ده دما پیشته به تایبتی ده سیاستا یکیتی اروپایی ده رولا پارتیین نجات پرست رولا پارتیین راستکر و زیده تر به باندور ببه و زیده تر دنگ گرانیا وان چه ببه ev jî ji bo welatên weke Tirkiye bi taybetî welatên ku dixwazin bibe endamê Yekîtiya Ewropayê wê pêvajoyeke bi zehmet bide nîşankirin. Mesela Tirkiye bi Yekîtiya Ewropayê re guftûgohên ji bo endametiya Yekîtiya Ewropayê dike. Bêguman di Parlamentoya Ewropayê de dema partiyên nijadperest, partiyên rastkir dibin xwedî dengeke mezin giraniya wan çê dibe ji bo Tirkiye jî pêvajo zehmet wê bê meşandin. Ji bo me Kurdan wê çi biguhere bêguman tişteke na yani qasê ku ez zanim di Parlamentoya Ewropayê da çi qas partiyên çepkir alîkariyê dane Kurdan ve qasan jî partiyên rastkir alîkariyê dane Kurdan. Bêguman her yek sedemê xwe cuda ne. Mesela partiyên rastkir dema alîkariyê didin Kurdan li diş Tirkiye tişteke dibêjin ew li gorî armanca xwe wê dikin. Ji ber ku rastkirin naxwazin Tirkiye bibe endamê Yekîtiya Ewropa ji ber vê yekê jî zêdetir argumana pirsgirêka Kurdan derdixin pêş. Partiyên çepkir dema ji bo mafê mirovan û her wekî din ji bo pêşxistina demokrasiyê alîkariyê xastine bidin pirsgirêka Kurdan wan jî li gorî berjewendiyên xwe dengê xwe derxistine. Yani li gorî siyasetên xwe, li gorî îdeolojiyên xwe dengê xwe derxistine. Niha di Parlamentoya Ewropayê da çi qas partiyên çepkir dengê xwe zêde bin ve qasa jî partiyên rastkir dengê xwe zêde ne. Ji bo me tişteke nayê guhertin ya herî giring ew e ku Kurd bi xwe bikaribin di Parlamentoya Ewropayê da di nava saziyên Yekîtiya Ewropayê da xebateke dîplomatîk, xebateke lobiyê bimeşînin. Mixabin niha vê demê di vê aliyê da zayîfiyeke heye. Bi taybetî mixwast îro bi we re li ser encamên hilbijartinên Parlamentoya Ewropayê van agahiyan pavre bikim. Heya careke din bimînin bi xweşiyê de silav û rêz.